Derbareyî derbareyî kualîta panzînê ka carê rewşa panzînê ya bi çi şêwaz e. Dê boçûna wergirîn bila bîneriya hewe Badînan Sadbît dîr neçin. Bira tu çawanî? Ser çav bidin me bira. Eva çi kare tu dikî? Bira ebe şûlê fîl pampa. Bele. Carê eger em pisyarê bikin ser fîl pampa carê panzîn ya çawa ye heta ku hind xelbê fîl pampa belê dikin. Dê bira eger poyzîna me ya paqij bît fîl pampit me dê dirist bin. Bes ma eger hindî poyzîna me ya pîs bît fîl pampit me hemî gava dê atil bin. Bele. Nûke ya çawa ye di vî wextî de? Nûke di vî wextî de bi xwedî çi bêjime te me çi poyzînî ne. Poyzîna me ne ya dirist e. Bele. Belê. Belê yani eger em ji rojê bizanî xelk gelek qeş tewet ket kêm têt. Xwedî çi bêjime te emo hindî wekî dibêjin poyzîna pîs bît xelk gelekê tên. Û eger poyzîna paqij bît şûlê me gelek nabît. Belê. Yani dê ji rojê diyar bît. Ji rojê dê diyar bît wekî dibêjime te eger poyzîna me ya pîs bît fîlpamp in nûzer in wetken asa hindî xelk li vêrê bin ma poyzîn ya pîs e. Ger poyzîna paqij bît Şûlê me wekî dibêjin nîne. Bele. Wekî dî hîn fîlpa bez lê vedikin yan jî her cihekê hebît hîn çi ne? Her cihekê hebît em çînê bira. Hema telefonê bo me bikin ew dikana me ji ruqayê pê be. Telefonê bo me bikin her cihekê hebît siyara atil bît em bo çînê êrê. Mam çawa nî baş? Ser çawa gelek xêr hatin ser çawa ser serê ser çawa. Panzîn di vî wextî de ye çawa? Panzîn nisbet panzîn nûke derecaya baş e. Eyn ya bûye mihesen û adî gelek baş e. Beçe piştî kete destê tacira da Baştir e lê hatî. Wext berê hingî destê hikmetê de bi rastî gelek gelek neya baş bû. Bes nûke piştî bûya destê tacira de em ji fîl pampa zanî. Fîl pampa nûke qewî qewî hêl hêl naçin. Bes berê hingî wext destê hikmetê de panzî nizba wê geleka neya baş bû. Eyan rojê 40 ne 30 40 fîl pampa me difirotin. Bes nûke ne nûke elhemdulillah geleka baş e. Belê yani te bînî werzî kar dikirin lê nekirin? Ne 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 ebed nûke gelek gelek nizba panzî neya baş e. Belê ba eger çi ne yani tu bijî bes bazirgan e? Bes bazirgan e ber ber fiil yani piştî panzîn bahayê piçek bilind bûyî jî çend bahayê bilind bî çêtir lê tê. Heta nûke wextê berîngî berî sî çar mihesen nebû. Be ça bûye nûke mesela bûye tîcarî nûke mihesen hatî û gelek nizbeka baş e gelek gelek. Yani kolek tê wana ferq tê de heye? Gelek gelek. Ne ne ferq ferqî heye nûke nizbek yani 4-5 derecek nizbet adî û mihesen ferq e. Bira çawanî? Serê min. Eve çi kar e tu dikey? Eve nûzela paqij dikin. Diyara panzîn ya pîs elamanekê. Dê panzîn vê gavê baş e. Paqij têre ji berê. Baş e gelek. Kes gazinda jê naket vê gavê. Yani rêjeya çawa e? Rêjeya 70 sadê baş e. Baş têrê lê hatî. Vê gavê hin xelk qesa sînahê nakin. Yani ji mewsimî ye an jî bijî namaş quality ye? Ji mewsimî ye. Mewsima sar şûl kêm e. Bes hindî germ bit şûl zehftir bitin. Yani wekî dî havînê jî kar tê kirin lê dike? Havînê jî e. Havînê jî dewrê xwe dibîne di gelek. Nûke halî em bijîn panzîn çi şêwaz e? Şêwazeka baş e gelek. Ya baş e. Gelek panzîna baş e. Ew dî jî sîna vê gavê hin şûnê ne dinya sar e. Pitir havîna şûl he. Mama eger em cayê ser bikin panzîn tesîrê çi dike? Xwedê banzîna pîs tesîrê fîlpampa dike, tesîrê makînê xwe dike, wek nozera, wek şikandina pistina gelek çi didî. Yanî zerara wê gelek e. Belê nûke de ku bijîn kalîta panzîna çawa ye? Kê çawa dibînî? Xwedê halê ma çi bijme. Hinde banzîxaneke du sehekê geleka baş e û hindeka jî rastî ya pîs e gelek. Belê. Belê yanî evê tu dibêjî hindek paqij hindek pîs in yani dibêjî çi ye encam çi ye yani ew wesatî ne yan dibêjî. Xwedê çi bijme de hindek şiwan ew welê dikin û hindek jî camê re simata xwe naşkînin banzîna wan baş e marûf in wekî mirov zanit. Belê. Diket mewsimî de vigavê dikeyên dizanin ka xelk qesta hewe diket nayê sera banzînê. Xwedê pitir vê haletê havîna peyda ye. Havînê ji ber cewî zêdeyê germ e tehemulê naket û fêpam jî sînî ne. Ew jî tesîr e. Û banzîneke pîs bit ew jî sebebê herê mezin e teban. Yani werzî jî kar têkirin fêpam. Werzî gelek kar têkirin nayê bele. Bi havînê teqrîben bijen vê ranagihendî soj in, bes bi wextê cew biçekê bel bi baştir e. Mam em carê vê pisyarê ji te bikin, tu wek hawlatiyek kwalîtiya panzînê ya çawa e? Xwedê panzîn neyê baş e. Panzîn roj nîne li vê sînaeyê hege 10 fît pampa 20 fît pampa nevekin kêm e. Û tiştekî dî heye bire xwedê çi şarê tu biçiyê taksiya xwe lê eşa rastiya ye koşinê wê serbanî fît pamp. Vêca ev panzîne hinda pîs e. Yanî 10 roja fît pampekî serf ket. Xwe li serê sayiq taksî dê şûl ket. Pê de heta êvarî dê 30,000 şûl ket dê 15,000 de fît pamp. Panzînê anî paqij bidene xelkî. An jî panzînê ma bibêjin nîne çêtir e ama bila alam rastî baştir e. Hind digotî panzîn dema bûye bazirganî paqijtir lê haş ya hikûmî ev çenda rast e? Xwedê ev xwe yê bûye du nev. Bijin ev ê mihesine ev ê adî ye bes pa yaşmî ve her du êkin. Hema mesela em panzînê adî dikeynê nefsî tiştî ye yê mihesin jî dikeynê nefsî tiştî hema sad dînare zêdetir Îdhavetiya serê Sehrawî heke panzîn gelekî xirab e neyê baş e. Ev rew çawa nî? Sax bî serçavê min. Erê gazinda wê çendê dikin dibêjin panzîn ya pîs e. Hûn jî dibêjin ya paqij e. Carê hîn wekû xwe danê dibêjin kirîn û firotina fît pampa. Carê mesref ser heye yan ne? Xwedê haliyan mesrefê wisa li ser fît pampê nemaye. Yanî zivistanê panzîn ya ji min ve baştir e. Çiku em dizanîn serfiya da fît pampê nûke gelek kêmtir e ji havînê. Yani bi gavê bêjîn kêm e daxwazê li ser e? Bele taban gelek a kêm e yani. Ya ji min ve tawaqa didin ke panzîn baştir e ji havînê. Paqijtir a lê hatî. Yani tu dibînî panzîn di vî wextî de nûke ya paqij e? Haliyen ya paqij e bele. Ez sosa hizir dikim vê cawekî dî ez nizanim. Egerê di vê paqijkirinê çi ye? Dibêjî hind cara digotî destê bazirgana de ya paqij bû. Çawa ketiye destê hikûmetê de pîs bû ve. Careka dî kete destê bazirgan de paqij bû. Yani ev çenda rast e? Bi xwe dibîtin tiştekî wisa hebit. Vîca wekî dî jî bira ew xwe bo bo werzê havînê jî dizivirit yanî firotina fît pampî germê jî tesîra xwe hey bo fît pampî yanî dinya germ bit fît pampî fît pamp pitir sarifiyata li ser hey. Bes banika dinya sarmaya fît pamp yanî kêmtir tê tesarifkirin kêmtir sojit hind zext li ser nîne. Celal eger te me behs kir carê panzînê danûkeyên çawa dibîne? Xwedê panzîn vê gavê çêtir e ji berê. Vê gavê yanî berê gelek fîtbam û sot û neve vê gavê gelek baştir e fîtbam ne sojin û ne çi vê gavê yanî çêtir e gelek ji berê. Hin dibêjin ji ber werzî ye yanî dibêjin cew kartêkirinê li fîtbam dikit rast e? Xwedê cew piçek tesîr dikit bes ne wek yanî berê vê gavê panzîne vê gavê lawtir e ji berê. Cew tesîr nakitin, muşkile yanî ya ji wan ve cew wextê dinya germ bitin, sar bitin. Yanî bi sarî çêtir e piçek bes çi panzîn jî çend paqij bit lawtir dê siyare şol ketin. Başa rastiyek bo heye bijin ev e muhesen e ev e adî ye hemî wekî êk bin? Belê muhesen yanî dîlko lê yanî dîlko lê nadit adî dîlko lê ditin. Yanî rast e çend Belê. Mam hîn wekû şofêr taksî. Carê em vê pisyar bikin panzîn çawa ye? Panzîn bira wala panzîna adî em dikinê rastiya adî heku em dikinê gele sarê nexweş hajdin û çûna wê nexweş dibin û fîtpempa sojin û ya nexweş e bo sarê gelek. Belê yanî tu bêjî destê bazirgana de yan jî bijî. Barge bazirgan in e bazirgan holê dikine yanî hindî şên minasibtir lê bikin minafise ye bes pa panzîna paqij nîne. Bele. Belê geleka behsê werzî dikir gotî di werzî de gelek cara panzî fîtpan sijin yanî bo nimûne zivistana ihtimala hind nasijî. Hind nasijin bes havînê taban germ dibin ew ê dî dibin rêka û rêkê xaricî fîtpan sijin ji ber panzîna neya paqij. Belê bi serê te hatîne careke? Gelek cara. Belê. Belê gelek cara bi serê me hat em ê dimayîn me telefona hevala kiriya fîterî wermenî kiriya bi me hatî dirust kirîn. Kwalîtiya panzînî hîn wekû fîter em bêjîn. Carê ya çawa ye xelkê qesta we dike sera fît pampa naket. Barke vê gavê neştî berê vê gavê gelek baştir e ji berê nûke. Vê gavê ji du corê fît di panzînê hatîn ya muhesin û ya adî. Ev ê muhesinê dikinê zîbzî muhtacî nabin bes ya adî nizba risas ya zêde ye biçekê tê de. Fîtpamp gele muqawemê nakin. Bes pa em vê vê mişkilê jî yanî egerê tu wê em dikîne gelek ji wê yanî 60 sadê em dibêjin new'ê fîtpampên me bixwe. Ev cûr fîtpampê em tînîn gelek baş nînin. Hani heke fîtpampê şerîkek ya aslî bin bêne girêdan dî gelek baştir bin. Yani min nisbet sora ama vê gavê panzîn gelek baş e. Hem car nagehta mistewayê yê dirist ya panzîna dirist bes vê gavê jî baş e. Yani nisbet wextekî hema hero şolê me hema bibî fîtpamp. Vê gavê gelek baştir e. Te behsê fîtpampê kir dema hîn dibêjin xelkêkî ku fîtpampa Sînî ye yan dibêjin ev ka ji kîj dewletê tînin hîn dibêjin? Fîtpampa em bêjinê tîcarî ye. Gelek cara dibû me êt ew ê bû me tîne cumle dibêjte me ve korî ye. Em dibêjin alemê korî ye. Dibêjte me Sînî em dibêjin Sînî ye. Yê şerîkê wanê hema nisbet sihra jî gelek ferqî ye. Yê şerîkê bi di hosa giran bû te yê to neşê erzan firûjî. Sayê xwe dizanin wextê em berî bû girêdîn zan Sînî ye sê ribê wan dizanin. Hindek newê jî bû me tên gelek baş in. Her Sînî ne bes şûlekê baş dikin. Yani pênc heyva şeş heyva şûl dikin. Wextê bû me tên zamanê ser dine me em jî zamanê dîne alemê. Çareserî dibî te çi? Yani segen çareserî dibêjî çareserî çi de? Çareserî heke sayterê ser tacirê me bête kirin. Wextê têt mawadê wî yani dirist bête fehs kirin ka ev mazderê wî çi ye şehadet menşe hebit. Ev muşkil hemî me namîn. Bes pop dîtina min wextê welê bê jî dê si'rê wan gelek giran bin. Yani dê zehmeteke baş sayiq ki xaseten bu sayiq taksi. Sayiq taksi bi şeva roj zivrit zivrit yani rastiyana wan nîne ne mihetek heye bi rastin ne bingeheke taksiya telefona gazî kin mistemir yê tê tu çi tê tu çi tiştê baş jî yê kêm e vê gavê. Hem carî ji berî nûke çêtir e. Nisbet panzînê, nisbet fîtpampê, nisbet tacirê me heta hedekê tê geştî êdî xilas tiştê bê ser û ber êdî faydê wî nake. Baş e vê gavê. Alemeka şûlekî bi xwe dikit baş. Berêzan di nava senterê parêzgeha Duhokê de hin ji hawlatiyan pesna kualîteya panzînê dikir û digot rewşa panzînê û kualîteya panzînê ya bi şêwazekê gelekê baş e. Hinda jî rexne li digirtin û digot rewşa panzînê gelek ya xirab e. Rêzo silavan qebîl kin bimînin şad û bi xatira we.